Navê min Heqî. Min navê xwe ji pêşengê mezin Heqî Karer girtiye. Ji dema min xwe zanî ve her tim ev pirs di serê min de hebû. Gelo ez ê bikaribim bibim şaneyê navê min girtî û bikaribim hêjayî navê lehengekî wisa mezin. Lewma hemû zarokatiya min bi lêgerîn, liv û tevgerê derbas bû. Ez di sala 1979 de li navçeya Bîreçikê yê bajarê Rihayê weke zarokê malbateke welatparêz jî dayik bûm. Di zarokatiya xwe de min tevger û rêbertî nas kir. Ji ber têkiliyê malbatê bi rêxistinê re hebû. Her zarokeke ji vê malbatê jî dayik dibû destpêkê tişta ku nas dikir, hevnasîna kurdatî û rêbertiyê re bû. Min di 13 saliya xwe de belavkariya karê rojnameyê dikir û di vî temenî de ez hatim binçavkirin. Min di wî temenê zarokatiya xwe de rastiya îşkencekar û zilma polîsan dît. Dema Rêber Apo dîl hat girtin, min amadekariya ezmûnê zanîngehê dikir. Ji ber min dîlbûna rêbertiyê nepejirand, min ji xwe re got, ji vê saetê û şûn de xwendin li min heram be. Di pêvajoya dîlhatina girtin ya rêbertiyê de li gel komeke hevalên xwe min li Stenbolê meheke sax di çalakiyan de cih girt. Me gelek çalakiyên pircûreyê meletofan pêş xistin. Lê vê hêrsa tolegirtiyê di dilê min de bilindtir kir. Bi biryardariyeke xurt di bîstê meha Sibata du hezarî de beşdarî gerîla bûm. Ez dilsoz û evîndarê axa welatê xwe bûm. Bi qasî baweriya bawermendekî ya bi Xwedê, bi doza azadiya gelê xwe bawer bûm. Lewma her tim gerîlayekî bextewar û bi coş bûm. Min jî ji xwe re digot, Me berê xwe da van çiyan, em ê nan û ava rêxistinê dixwin û vedixwin. Divê em bikarin mafê wan jî bidin. Dema mirov berê xwe da riyekê, karekî divê mirov mafê wê riyê wî karî bide. Mîna berê gelek caran di wan riya de çûbe, di wan karan de serkeftî be û encam girtibe. Ji dil û ji xwe bawer be gava bavêje bixebite û bibe hosteyê tiştê ku dike. Ji ber min bi qasî çiyayan hezkirin û evînên dilsozên di vê dozê de di dilê xwe de mezin kirin û bi qasî wê bê dudilî min çavan li mirinê bineqînim. Min ji jiyana gerîlatiyê û rûmeta azadiyê gelek hez kir. Lewma li gel min zor û zehmetî li hemberî armancê sivik diman û tu zor û zehmetiyê nedikarî bigihêje sînorê evîna min a bo azadiyê. Dibe ku çavkaniya coş û bextewariya min ev be. Gerîlatî ji bo min coşa jiyanê bû. Min bi dilekî qasî hestên dayikan germ, bi baweriyeke ji pola berpirsyariyeke mezin rûmeta gerîlabûnê parast. Dema min cara yekem gerîlayeke gerîlayekî nû beşdarbûyî didît, mîna bi salan di jiyana min de be, ji min re nas û nêzîk dihat. Min ji kaniya evîna dilê xwe dizanî. Ew rêheval pal û pişta min, ew hogirên doza min a pîroz bûn. Bi wî dilî, wan hestan, min her heval û hogirekî xwe mîna perçeyek ji dilê xwe dît û wisa jî dilnêzîk dibûm. Min ji wan pir hez kir û bawer im pir hatim hezkirin jî. Ji ber hevaltî û hezkirina hevaltiyê di tevgera Apoyî de pîvan bû. Rêgeza sereke bû û jî ji pêşengên tevgerê taybet ji sekna hevalê Heqî Karer wisa hîn bûbûm. Her kêliyê jiyanê bi hizkiriyên xwe re parve kirin çanda mîlîtaniyê ya pêşengê me yê nemir bû û ew çand jî ji xwe re kirine nîşan û li ser wê hîmî her hevalekî hevalekî rast û ji dil danûstendineke weke îbadetê bû ji bo min. Ji awirê min bigire heta meş, lêv û tevger, jiyan û sekna xwe min dixwest li gorî wan pîvanan xwe ava bikim û bi wate bijîm. Min ji kal û pîran, taybet ji zarokan pir hez kir. Di awirê her zarokeke kurd ez li pêşerojeke azad geriyam. Ji bo ji dil bikenin azad bijîn. Min heza giyan hebûya jî min dikarîbû bikim qurbanî wan. Ji xwe ji bo wan hevalê xwe yê kevin çi bêjim têra vegotina nirxê wan li gel min nake. Ew çiyayên serbilind, dilar û deletûnên evîna azadiyê. Hezar carî li ber keda wan, lehengiya wan, dilsoziya wan a bi azadiyê re, mirov ji siyanet û rêzdariyê biçe ser cê jê re têrê nake. Ew ezmûn û bîra tekoşîna min a bi azadiyê re ne. Dibe ku ji vê be ev rêzdarî û hezkirina min ji wan re. Dibe ku para rastiyê ji van gotinan hebe ku gelek havanê jin ji min re dibêjin, Tu ji ber dayika te gerîla û rêhevala te ye wisa nêzîkî hevalê jin dibî. Ev rêzdarî, hezkirin û hewla fêmkirinê ji vê yekê tê. Sedema lihevkirin û qas nêzîkatî, xeta azadiya jin, sekinandina te ji vê tê. Rast e. Ez û dayika xwe her tim rê du heval bûn. Bêguman bandora wê li ser min heye. Lê hewl didim rêbertiyê fêm bikim û rêgezê xeta azadiya jinê di kesayeta xwe de bidim ronîkişandin. Belê ez bi gerîlatiya dayika xwe serfiraz im. Bi hezaran jinên Kurd ê ku ji bo azadiyê têdikoşin, ala berxwedanê li çeperên pêş hil didin. Ji bo jiyaneke azad bi lehengî diçin ser çeperên zilmê û zaliman, çavkaniya hêza min a mezin in. Ez di kesayeta jina Kurd de şînberbûna hizra Rêber Apo û hizra şoreşê ya ku li Kurdistanê dibînim. Ma şanaziyek ji vê mezintir heye ji bo dilsozeke doza azadiyê? Û her gel û welatê min li hemberî zilmê serî radikin, gaveke din ber bi azadiyê ve davêjin. Ez ji serbilindiyê şanaziyê difirim û wisa pê dihesim ku bûme sitêrk û ber bi ezmana ve diçim. Aramî xweşiya wan kiliyan ew hestên bedew û hizra pêşerojên azad bihişta xeyalê min ava dikin û baş dizanim ku jiyan tenê bi azadiyê bi wate dibe.